Tevî derbasbûna bêtir ji salekê û çar heyvan ji desteserkirina Tirkiye û grûpên çekdar ji Herêma Efrîna Rojavayê Kurdistanê re lê hîn jî hilmeta girtin û revandina ciwanên Kurd bi bahaneya têkilî û peywendî bi PYD re berdewam e. Di vê dema dawiyê de jî êdî karmend û mamosteyên Kurd ji karên wan bi bahaneya ku di dema PYD de kar di dezgehên wan de dikir têne dûrxistin. Mamosteyekî Kurd nexwast navê wî were eşkerekirin ji dezgeha Arkê re ragihand ku niha biryara ji kardûrxistinê di derheqê welatiyên leşkeriya neçar ji PYD re kirine û di dezgehên wan de xebitîne hatiye der. Wî mamosteyî her wiha da zanîn ku tevî piraniya karmendan rewşa xwe çareser kirine yan jî wekû bi teswiya tê zanîn û pere dane û hatine zîndankirin lê dîsa biryara dûrxistina ji kar derheqê wan de derketiye. Ji alêxweverê xistina mafê mirovan di raporteke xwe de da zanîn ku desteya perwerdeya ya bi ser Encûmena Xwecehî ya Navçeya Cindirêsê biryara ji kardûrxistina 5 mamosteyan bi bahaneya PYD derxistiye. 4 ji wan Kurd in û yek jî Ereb e. Lê piştî biryarê dîsa mamosteyê Erebiyê bi navê Xidr Mehmûd vegerandin kar û bû cigirê rêveberê desteya perwerdeyê lê Cindirêsê. Li gor heman jêderê navê mamosteyên Kurd ev in: Şiyar Mihemed, Yusuf Hennan, Dilşêr û Mehmûd Şêxnehsan. Li Herêma Çiyayê Kurmêj di dema deselatdariya PYD bi hezaran xurt û keçên Kurd bi neçarî tevlî wan bûn. Her wiha beşek ji welatiyan ji bo dabînkirina debara jiyana xwe tevlî dezgehên PYD bûn û di wê derê de kar kirin. Li dema Tirkiye û grûpên çekdar Herêma Efrînê desteser kirine, ji wê rojê ve ta niha bi bahaneya têkilî û kar bi PYD re welatî têne revandin. û herdem banga siyasetmedaran ew e ku divê Tirkiye lêborîneke giştî derxîne, da ku welatiyên derbider jî vegerin ser mal û milkên xwe û ew hilmet bêne rawestandin.